Barê de Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê daxuyaniyeke belav kir. Em ê bêhtir daxuyaniya ENKS'ê û diyardeya binçavkirina zarokan ji aliyê ciwanên şoreşger gotûbêj bikin. Niha birêz Tahir Hesaf endamê Emîndariya Giştî ya ENKS'ê û awayekî rasterast e bilî me dibe birêz Tahir hevdema te baş be. Niha diyardeya binçavkirin û revandina zarokan ji aliyê ciwanên şoreşger zêde bûye. Ev zêdebûn çawa tê şirovekirin û armanc jê çi? Kerem bike. Êvar baş. Rastî yanî ev ne cara yekemîn e ku va zaroka direvînin û hûn binçav dikin. Yanî ev demek dirêj dirêj gogê va kiryarê xerab derheqê va zaroka dikin. Ve ev tev de tê wata gog ti carî gog ev munezama hanê eva navê xwe kirine ciwanê şoreşger ti carî dev ji vî kiryarê karê xwe yî xerab bernadin. Ve baweriya min de yani çi qasî gitibêje û gitê gilî bike û tu here vê derê û tu here vê alî baweriya min de wê tê encama nedê yani. Ev kesana Tim jî dibêjin yanî gelek cara weke Encumena Niştimanî Kurd daxwaz li Berêz Mezlûm Ebdê kirine û ev kiryarê han divê bisekinin lê mixabin heta vê kêrîkê jî nehatine sekinan. Ev tev dê tê wata ku Armanca ciwanên şoreşgerên ku tu behsa wan dike, tu dibêjê ne cara yekê ye zarok tên binçavkirin, bi berdewamî zarok tên binçavkirin. Lê di dema dawiyê de ev e çendîn zarok çil Qamişlo be, Çi li Amûdê be yan jî li deverên Şehbayê be em bêjin zarokên derbederên Efrînê be tên binçavkirin ji aliyê van ciwanan ve, ciwanên şoreşger. Yanî armanca wan ji vê yekê çi dema ku bi vê kiryarê radibin? Ev kese, ev munezema han çêbûyî ji vî kariyê re ye. Ev karê anê rastî yanî ana wexta ke em bên ev kesê ke ev ê ana berçav dibin Ev ê gogê malbatê wa li wan pirsin, ew bi xwe dehtaq li va kesa ê gogê binçav dibin yani. Bes kesên hene ew ê ku bav girêdayî bes û emrê wa yî biçûk yani emrê wa yî 15 sal û 16 sal heta 12 sal emrê wa dibin. Ev tê wata gogê yani rêbaza wa li ser vî tiştî ava bûye. Ev ser vî nehcî dimeşin in û divê va zarok va zaroka yani ne ji vê dema nêzîk di ji dema dûr vê ev karê han dike ji berî heta 2011 diye. Ev tiştê hanê va kiryara gidike û tim û tim jî ana gogite li her maskeratê wana giştik zarokê pûçikin yani. Heta tê yani tê wata goge ala esas dibîne heta xort yani ev ê kesek emrê wana hîn nebûye 18 Wana dibin eskerî ev tiştên hanê berê ev kevn li cem va kesa yanî û wê berdewam be. Ev ke weke mişter go yanî ti kes nikare vê mewzûma hanê bisekinî illa bi xendîrê rast û rast girêdayîne yanî. Ev ne kesek tê herê ofîsa a zaroka ya tê herê cîkê din tê wana bisekinî baweriya min de ev kesane wê berdewam bin di vî kiryarê xwe yî xerab de yanî. Baş e birêz Hesaf yan yek ji mercên we hûn wekû ENKS'ê ji bo dan û standinên Kurdî Kurdî li gel aliyê din ew bû ku em bêjin yek ji wan mercan leşkeriya neçarî bû rawestandina diyardeya binçavkirina zarokan bû lê tevî vê yekê jî hîn jî berdewam in te jî te anî ziman di destpêka axaftina xwe de hûn wekû ENKS'ê PYD ciwanên şoreşger be çi be yanî bi van kiryaran çi nameyên zelal digihîne ENKS'ê? Ev di baweriya min de yanî dixwa ev kesên ku dijîtiya vê diyaloga Kurdî Kurdî dikin û ev kesên naxwazin ev diyaloga Kurdî Kurdî here serî yanî. Baweriya min de lîn û ev diyalog here serî wê wê ti karî kiryayê wan nemînin yani. Ev tiştê han nema karin bikin. Ew anca wa jêr gogi tim û tim va kiryarê xerab bikin gogi vê diyalogê pêk bibin yani. Û diqena beriya baweriya min dê divê wek Encumena Niştimanî Kurd lê mesela bi Amerîka rê vî karê hanê berdewam bike şibona gogê karibe vî kiryarê evê ku ana milletê me gogê astenga dibin wê dibînî gerek ji Amerîkiyan bêje û wana têxe suretê ino ev kiryarê han. Roj bi roj zêde dibin li dijî miletê me de û divê ev kiryar bisekirin heta ku em karibin diyaloga kurdî-kurdî pêk bibin. Beriva rojê roj dê pêk bêne. Baş birêz em ê bên ha niha dayika zarokek revandî jî dema ku beşdarî do di bultena Arkê de kir got berpirseke ciwanên şoreşger Peywendî li gel wê kir û got ku keça wê li cem wan e ji alê wan ve hatiye binçavkirin, revandin yanî îtîraf kirine. Di dema niha de niha berpirsiyarên ciwanên şoreşger peywendiyê bi malbatên zarokên revandî dikin û îtîraf dikin ku ji alê wan ve hatine binçavkirin û li cem wan e. Beriya niha tu îtîraf nedikir. Nedigot ji alê wan ve hatine revandin, digot em bêjin tu zarok li cem wan tune ne. Çi guhertin çêbûye heta ku niha bi eşkere peywendiyê li gel malbatên zarokan dikin? Ev nîşana çi ye? Baweriya min dî yanî çiqasî bi wa muhawelet kirin ino gê va tiştê hanê li ser xwe bibin bedî gogin nema em aman jê nema yanî divê ino dawiya dawî ino îro ji îro ji hatira dikin ev zarok li cem me ne yanî. Ji bo ne çi baweriya min dî wexta ku dibêjin li cem me ne li ser qesedê jî sivik dike. Lê ez zan tişkî qesedê ku nikaribe nikarin bê va kesana re biaxivin heta ku karibin va zaroka berdin. Qenaeta min ti kes nikare wa berdin ji xêrî ragihandin. Ev ragihandina xurt gogek bi ragihandin xurt bibe û tê li ji Amerîka rê ji Fransa rê ji dewletê evê xwedêhêz got va kesa tawanbar bike û ev kiryarê xerab bikin gogê rokê ji roja nema vî karê xerab bibe derheqê miletê Kurd rê. Baş e birêz, em ê bên ser daxuyaniya ENKS'ê. ENKS'ê daxuyaniya xwe de dibêje PYD yan jî bibûre Qesedê berpirs e di ber revandina zarokan de li Rojavayê Kurdistanê. Ew berpirsiyaretiya ku em bêjin ENKS'ê behs dike di daxuyaniya xwe de çi ye ji Qesedê tê xwestin ku bike? Ew tê te wata ku ew deseldarê di herêmê de û ew tiştê ku xerab dibin di herêmê de ji wa tê xwestin gerek ew va kiryara rabin. Ev tawanbar dibin qese wek qesed di herêma qesedê de ev kiryarê xerab dibin ew tawanbar in yani ew ji wa tê xwestin ku destê xwe li ser wa deynin û karibin wana Bisekinînin ji tiştekî xerabî derheqê miletê Kurd bikin. Baş yanî destê derdikeve ku em bêjin vê kiryarê rawestîne û ev diyarde li Rojavayê Kurdistanê nemîne yan jî zarokên ku hatine binçavkirin careke din ji bo malbatên wan vegerîne. Ji ber çi qesedê li hember binçavkirin û revandin û leşkerkirina zarokan Ji aliyê ciwanên şoreşger ve bêdeng e, bêhelwêst e. Ne min min di destpêkê de min ji te anî ziman yanî min got qesed ti tiştî xwe li ser watine gelek cara Encûmena Niştimanî Kurd jê qesedê xwestî got giva kiryara bisekînî bi devê xwe ew dibe Jin ino em nikarin va kesa bijînin. Ev îro xuyanê yanî li li herêmê xuyanê ofîsê wa xuyanê gogê karibin va tişta. Lê ew tişê wa baweriya min dê çiqasî gogê mezlûm bêjin wele ev ne nikarin wek dibêjin vana bisekinin va kiryarê xerab tên zanîn ku ew pirsyarê va tiştê ku dibe rokê joja tim û tim jî wê jê bê pirsîn eno min e va ev kirî wê xerab dibin ku ev kesana naxwazin ku ev diyaloga Kurdî here serî. Baş birêz yanî tu nabîne ku em bêjin ev zêdebûna vê diyardeyê binçavkirina zarokan Ji aliyê ciwanên şoreşger netîceyan jî encama destwerdana PKK'ê di Rojavayê Kurdistanê de ye? Helbet, helbet. Me ew wek ev kesana wek em işte got bi ev bi bi PKK ve rast rast hatine girêdan yani. Ve ev kesana wek dibêje we çima de Birêz Mazlum Abdê nikare wan wek radakê ciwar bibîne. Lê ew Kesana bi mezûma PKK rast û rast girêdayîne. Ez baweriya min dê wê ev tiştê han bê ki heta ku birêz Mezlûm nikare tedexulata bike û zû bi zû va zarokên me bibe. Baş yanî tu dibîne ku derxistina PKK ji navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê em bêjin çareseriya yekcariyê ji bo em bêjin nehiştin û rawestandina ev kiryarên nemiroviyên ku di derheqê em bêjin welatiyên Kurd li Rojavayê Kurdistanê tê kirin? Bi tenê ev hela cezrî ku PKK li Rojavayê Kurdistanê nemîne. Heta ku ev kiryar werin rawestandin. Helbet ev ev yek ji ev yek ji xalê gê em û û partiyên ev ê PNK ku em li ser wana a diyalogê dikin. Xalek ji wan xala divê PKK li herêma Kurdî nemînî ku em karibin vê diyalogê bi serî û karibin bibînin dawî a vê diyaloga Kurdî Kurdî hemseriyê. Belê zor spas ji bo mêvanê me birêz Tahir Hesaf endamê Emîndariya Giştî ya NKS'ê îro ti mêvanê me bû li ser vê babetê gelekî spasiya te dikim.